Pitir ji 90 cara Xwedê Teala di Quranê de yê behs kirî, ew babete jî sebirgirtin e. Belê gelî bisilmana, Xwedê Teala behsê sebrî bi gelek şêwaza yê kirî. Emrê me yê kirî ku em sebrî bikêşin û her wesa nehya me yê kirî ku em êciz bibin û sebrî negirin. Û her wesa methê di wan kesayê dikirî ew ê di sebrî dikêşin û her wesa behsê hindê bi wana kirî ka çi bi wa hazir kire û cezayê wan kesê di sebrî dikêşin çi ye. Û her wesa dîsan Xwedê Teala mizgîniyê didit wan kesa ew ê di sebrî dikêşin û heta dumahîkê behsê hindê kirî ku Xwedê Teala heş wana dikit. Xwedê Teala li gel wana ye û dê wana parêzitin û serê xitin. Ev e hemî delîl e ser hindê ka sebir çend mezin e û çend mirovê bisilman mihtacî sebrî ye. Ji ber hindê mirovê bisilman lazim e sebr li deve hebit. Di babê îbadeta de, di biwarê îbadeta de da bişêtin berdewam bit li ser îbadeta, ser rojî û nivêja. Bo çî nivêja siharê rabitin ji xew û wê xewa şirîn bihêlit. Ev e hemî bi sebrî mirov dê şit. Çawa mirov bişêtin xwarin û vexwarinê bihêlit ji ber rojiyê hemî mirov dê bi sebrî şêtin bikêtin. Û ha vî şêwazî û her wesa dê çawa mirov şêtin xwe ji guneha dîr bêxit û guneha nekit û guneh yê gazî mirovî dikit hemî bi sebrî vê di mirovî sebir hebit heta bişêt guneha nekit.